Belê temaşevanên hêja ji bo ku em atmosfer an jî rewşa xelkê di vê roja berfê de ku piştî sê salan cara yekê hatiye barîn piştî sê salan em ê hevkarê xwe Aras Cuma ji Qamişlo werbigirin li wê derê bi me re amade ye. Belê Aras dema te baş be. Ji xwe weko me da xuyakirin jî ku piştî sê salan ev cara yekê yê berf li Bakur û Rojhilatê Sûriyê tê barîn. Anha rewşa xelkê li wê derê bi çi rengî ye, bi di nava çi atmosferê de ye, liv û tevgerek çawa li bajarê Qamişlo heye? Belê Zozan dema te û dema hemû temaşevanên Rojava TV xweş be. Ji xwe destpêkê 48 saet mane ku em derbasî sala nû ya 2026 an bibe hêjayî gotinê ku sersala Gelên herêmê pîroz be. Xewn û xeyalek bû ku berfek wisa li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ango Rojavayê Kurdistanê ku bi rengekî wisa bibare û gelê û em bêjin bajarên girêdayî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rengekî spî, bi rengekî xweşik wisa ku bixemile. Ev jî kêfxweşiyek kir nav gelên herêmê de. Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi hemû gelên xwe Kurd û Ereb û Siryanên xwe Gobendî berfek wisa ku tê de kêfxweşiya xwe ya razayî ku ew kêfxweşî hişyar bibe û ku diyar bikin. Îro weke me şopand ku ji dema sibaha demjimêr heftê sibahan de ku berf li bajar û bajarokê ku Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê piraniyê bajaran ku berf lê bariyaye û hin bajarê din ku baran lê bariyabû. Ew bajarên ku berf lê bariyabû ji saet Heftê sibahan de ku dest pê bû, êdî wisa rengeke spî ku li hemû bajar û bajarokê Rojavayê Kurdistanê, Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ku hate xemlandin. Li gorî me şopand ji dema sibaha de dema ku berf bariya, çawa me dît zarok mezin kêfxweşiya xwe diyar kirin. Zarok Ew çanda ku herdem di bala kesî de bû, di bara her kesî de bû ku kêfxweşiya xwe bi lîska berfê ku diyar bikin. Kesên zarok û her wisa kesên mezin ku zaroktiya xwe vegerîn. Ev jî çandek bû li Rojavayê Kurdistanê. Ev ev di nava çend salan de dûrî vî vê çandê ketibûn, dûrî vê kêfxweşiyê ketibûn. Ev aliyek be. Aliyekî din de Sozan. Em behsa çandiniyê bikin, em behsa cotkaran bikin. Yanî îro di dema ku bi vî rengî berf bariya hêviyên mezin û bihêztir li cem cotkaran çêkirin, li cem kesên ku di aliyê çandiniyê de kar û xebatê xwe kirin da ku karibin di dawiya mûsim de, di dawiya salê de karibin berhemik baş rajênê. Ev jî aliyek kêfxweşî bû ku di nav gelên herêmê de belav bû. Îro em dikarin bêjin liv û tevger tevî ku berfin, berfek baş, berfek xweş Bariya kêf liv û tevger hebû, kêfxweşiyeke ku te li ser rûyê her kesî didît. Dema ku te tu çû tax tax, kolan kolan li hemû bajarên girêdayî Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, eger em behsa Dêrik, Çelaxa, em behsa Girkêlegê bikin, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Hesekê, em karin behsa va bajara bikin, Kobanê, her wiha herêmên dagirkirî ku di bin Dagirkeriya dewleta Tirk û çeteyên wê ve jî li wê de jî berf bariya, lê ew kêfxweşî tune bû ji ber dagirkeriya dewleta Tirk. Zozan yanî em behsa aliyê rast e liv û tevgerek çêbû, lê em behsa lehengên ku hiştin ku ev liv û tevger bi awayekî ewle û bi awayekî baş derbas be. Heger em behsa aliyê xizmetguzarî bikin, em behsa ewlehiyê bikin. Heger em behsa xizmetguzarî bikin, ji ber banga sibê de dema ku berf bariyaye, me dît çawa lehengên paqijiyê ku di şaredariya gel de kar dikin, berê xwe dan taxa da ku ew karê xwenî paqijiyê ku dema her sibe erebeyên wa derdikevin da ku gemarên devê derya ew ew çopa li devê derya ku bidin hev û rajênê tevî sermiyê, tevî berfê, tevî zehmetiyê. Di aliyekî din de em behsa trafîkê bikin. Trafîk bi hemû endamê xwe kêlî bi kêlî, saet saet di vê sermê de, di vê berfê de ji bo ku ewlehiya xelkê bi awayekî baş derbas bibe û ew ewlehiyê ku were were rûniştandin li van bajar û bajarokê ku berf lê bariya, me dît bê çawa endamê trafîkê kar û xebatê xwe dikirin û liv û tevgera van erebeyan bi awayekî birêxistinî dema ku çûn û hatina wa bi rêk û pêk bikin. Di aliyekî din de jî em behsa hêzên ewlekariya hundirîn bikin. Niha di van kîliyan de ku di ew xalên wan î. Ku di wir de xalên kontrolê, xalên ku asayîşên tê de kar dikin da ku ewlehiya da ku gelên herêmê biparêzin, da ku karibin ewlehiyên bi awayekî baş ku her kes bikaribe li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bijî. Ji xwe ev ne cara yekê ye ku em behsa wan lehenga dikin ku di hemû awaya de, di hemû zehmetiyan de ku dikevin liv û tevgerê de ku kar û xebatê xwe bi awayekî berxwedanî û tekoşîn dikin. Dariyekî din de jî ez ê behsa ev jî xaleke girîng bikin ji ber barîna berfê li aliyê koçberan li aliyê ku em bêjin ew muxeyemata de li wê de di kampan de ku li wê de jî berf bariyaye kesê ku di bin kona de jiyan dikin di vê sermê de raste rast rêveberiya xweser biryar da ku îro komîteyeke lezgînî komîteyeke ya hawariyê Ku ava bike û êdî êdî berê xwe bidin kampa da ku karibe da ku zirar negihêje wa û çi pêwîstî hebe çi hazirtî hebe rasterast mudaxele bikin ev jî aliyek wê bû. Di aliyekî din de hişyarî jî ji aliyê trafîkê hebû ji ber îro qezayên trafîkê jî hebûn ji ber barîna berfê ji ber girtina rê ji ber ew seyare bi lezbûna wê ku ew ew seyare Dema lezbûnê de qezayên trafîkê de çêdibûn, hejmareke em bêjin çêbû lê ne li gorî em bêjin hejmareke mezin bû ji ber tedbîrên trafîkê, kar û xebatê trafîkê gorê li ber van van qezayên trafîkê ku çênebin bigirin. Di aliyekî din de heger em behsa rewşê bikin niha saet ji saet sisiyan de em karin bêjin berf li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê eger em behsa Qamişlo jî bikin Berf sekinî ye, ta niha vê deqê jî berf tune ye lê dibe ku li gorî rewşa hewayê, li gorî texmînê û li gorî pisporên ku di rewşa hewayê de nirxandinê xwe dikin zozan, dibe ku sibe berf tune be lê sedî bi rêjeyeke mezin di ji sedî pê ve ku wê berf roja çarşemê careke din wê bibare. Yanî ez dikarim bêjim atmosfera wê agahiyên herî dawî ev in zozan min bi te re parve kir. Gelek spas ji bo te hevkarê me Aras Cumat ji bajarê Qamişlo li gelê me amade bû. Di atmosfera çûn û hatina xelkê di roja barîna berfê de bi me re parve kir. Gelek spas ji bo tevlîbûna.